Silav bînerê divar, şeva borî li taxê Şaxkê li bajarê Duhokê rûdaneka kuştinê rûy daye. Rûdan bi vî şêweyî bûye, Babek radbît bi kuştina kurê xwe yê temen 37 salî. Piştre termê wî tête rewanekirin bo pizîşkiya dad li Duhokê. Me pirsyar ji pizîşkiya dad kir, wana bo me da diyarkirin ku heta niha pişkinîn yê wî gencî xilas nebûyne. Ji ber hindê nahête zanîn ka ev kese bi çi hatiye kuştin, çekî bûye yan tiştekî dî hatiye kuştin. Dîsan me peywendî bi çend layanekê dî kir, bi hindê bizanîn ka ev gence çawa hatiye kuştin, heta niha nahête zanîn ka egerên kuştina vî gencî çi bûyne. We dîsan min divêt ez amaje bo yekê jî bikem, heta niha dezgehên emnî hîç ronkirinek û zelalkirinek li ser vê rûdanê bilav nekiriye. Ev e demekê de ku her di vê heyvê de rûdaneka dî ya kuştinê li sinorê qeza Sêmêlê rûy dabû. Li dû mahê min divêt ez amaje bo yekê bikem ku li sala 2022 yasaya çekhelgirtina bêmûlet çûye di biwarê cêbecêkirinê de we dezgehêt emnî rêkarên tund dijî wan kesa girtine ber ev ê ku çekê bêmûlet hel digirin. Lê heta niha bûyerên kuştinê û xwekuştinê li Herêma Kurdistanê her di berdewam in.